Navê min Sara Amet, min navê xwe Şêsak Necansız girtiye. Piştî ku heval şehîd ket, bandorbûyên pir ser min çêkir. Ez piştra tevlî referê yepê bû. Rastî jî hîn zêdetir hedef û armanca min di vê jiyanê de mesela min jarê navê ser min pir bandorbûyên çêkir. Min ji bo navê xwe kir Sara, min soza li ser şopa li ser rêya Sara meşandinê da. Heta me jî ser vê sozê xwe me û ji bo jî tevlî refê yepê bû. Komploya ku sala 2013 li Parîsê li ser ava sakîna heval Fîdan heval Leyla pêk hat. Sala 2019 dan li ser heval Hevrîn dayîkaqê de jî hat meşandin. Rûxmek heval Hevrîn siyasetmeler bû ne esker bû lê dîsa li serê êrişên havalan re rûbirûma. Li hember êrişên wek wiha rastî rolên pir mezin ji me tê xwestin. Hîn zêdetir berxwedanî li ser rêya hevalê şehîd meşandin. Rolên pir girîng û pir bi wate ji me tê xwestin. Heta ji me were em ti carî nalin Tirkiye li ser axa Kurda jiyan bike. Em nailin hovîtiya xwe xwînmiştiya xwe li ser Kurda bide meşandin. Em nailin êrişê ne mejiyê Kurd ne fîzîka Kurd bike. Heta ji me were em soz didin ku li ser berxwedaniyê xwe bin li ser axa xwe jiyanekî xweş jiyan bikin. Ez ji nav pirtûka hava Sara dixwînim û ez soz didim ku berxwedaniyê ku hava Sara bi serbilindiya xwe dest pê kirî, ez jî bi berxwedaniyê xwe bi tekoşînkirina xwe ez ê berdewam bikim. Navê min Sara Zagrus, yani ez xweş Kobanê me. Di serî de şexsê heva Sara da yani hemî jinên tekoşer, jinên ku doza azadiya jin de şehîd ketî, bedel danî ez bîrtînim. Yani bixwe tevlîbûna min nav quwetê eskerî, yani wekî jinekê tevlîbûna quwetê eskerî nav refê Nêpejê de bi dema şehadet heva Sara pêk hat. Ji ber ku heva Sara yani hem bi jiyana xwe, hem bi şehadeta xwe, hem bi tekoşîna xwe, yani hem ji wekî jineke Kurd destpêkê de ji bo jinên Kurdistanî, jinên ku yani tekoşîn dikin û ji bo hemû jinên cîhanê aslında bu yê mînakekî mezin tekoşîna xwe re rêyekî nû yani em bijî wekî pêlekî nû yê tekoşîna jinan di vê serdemê de da meşandin. Yani ji xwe rastiyekî wisa heye mesela dema ku pêvajoyek em tê de jiyan dikin bi taybet yani ji şerê evkê gelan zêdetir aslında wekî şerê li hemberî nasnama jin, şerê li hemberî azadiya jin tê meşandine. Ji ber ku di vê serdemê de yê ku rol dilîze, yê ku pêşengtî dike, yê ku mesela ji bo azadiya aslında herî zêde bedel dide û herî zêde li pêş e û bêhtirî xwe bi êrişa rûbirû dimînî jin e. Yani mirov dikare aslında heva Sara wisa tarîf bike yani li hemberî şerê tekoşîna ku kirî, yani hemberî zihniyeta ku sekinî, li hemberî êrişa ku ser jin, li ser nasnama jin, ser îrada jin tê wekî xwedawenda vê serdemê aslında ez dikarim bi nav bikim. Ji ber ku yani tekoşîna heval Sara di wê astê de bû ku hemî dewlet bandor kirin, yani hemî yani dünya aslında kete evkekî cuda de yani. Tekoşîna heva Sara, şehadeta heva Sara yani berxwedana ku meşandî di vê serdemê de aslında pêlekî nû vekir û bandor li ser hebî parçeyê Kurdistanê jî kir. Yani bi şehadeta heva Sara re gelek jin dîsera bûne ser xwe, gelek qehremanî derketine pêş. Mînakê vê mirov divê Bakur de bide wekî işte Pakîzeyan, Fatmeyan, Sêveyan, dîsa di Rojhilata Kurdistanê zaten destpêkirina şoreşê re û demê Fêrînaz evke Fêrînaz re tekoşîna Fêrînaz re dîsa di Rojavayê Kurdistanê de mesela bi her hemleyekî re bi her qonaqekî cuda ku şer diketekî re berxwedaniyek derkete pêş. Mesela şerê Koban de mirov dikare ki heval arîn bi bîr bîne. Dîsa di berxwedana Rûmetê de ku heval Amara, dayîka Eqîde, yani heval Hevrîn, yani wekî pêşengên jin yê ku îlham ji vê berxwedanê girtî û gihîştina asta herî jûr yani gihîştina asta herî jûrê berxwedanê şehadetê mirov dikare van di şexsê wan de bi bîr bîne. Tabii pêvajoyekî bi vî avayî yani mesela her ku diçe her ku tekoşîn xortir dibe êrişî li hemberî vê xortir dibe. Enha jî wisa ye mesela taybet di Rojava da êrişên ku li ser her welatekî dewletekî tê kirin di şexsê jin de yekemîn jin tê ew kirin, tê hedef girtin. Mirov dibîne yani her ku diçe mesela em bêjin asta tecavûz, qetliam, ji cewher dûrxistin mesela xwastina helandin, ji rastiye ve dûrxistin yê li hemberî jin zêdetir tê meşandin. Vê mirov dikare di Rojava de hîn wisa şên bertir bide. Mesela
لهمبری ارتشا کو یعنی الهام جبر خدانی جنان گرتی یکو دیدیرو که حتی هذا کو آوا بوی مثلا کیه پجه به ایرشین هوانا و مثلا رو سرید دولت ترک بگیره کو هری مثلا ام بجند عالی زاین پرستی دل پیشه هری کو عالی ناسنامه جن تونکرن دل پیشه بگیره دیسا دولت انترج به هماناوی یکو یکمن و شورشه کو پیشنگتی جن هاتی ناس کناجی جن پیشنگتی وقت که تیدا رول دلیزه جبو که یعنی هم بهتر بدل ده دیگه آستی جدا یا روش بروش هم بهتر پیش دکویه قناقی جدا را در باست به آنج مثلا هر سال ام بجنگا به جدا تر ده آویتنه لهمبری و سرید دولت نیکمن یه زاین پاریس آنج دولت اینکو دخوازن ایرادا جم بشکنن ایرش هین زیاده تر دکن zaten ve pivojem ha pivoje ku sara der bastı bana em dikarim ve tane ve rasti bu sanaz mesela iriş asar roja ve iriş asar nas namajene yani je mesela beri gelan beriya her tişti nas nama ser irada jene ser nas namajene aslında ser irada jin ku derkete pişe ve pivoje de jber ve ki berasiya hava sara ve bu sagirede yani em bijin jiyana hava sara ku وکی جیانا من هر تم تکوشیم بوشر و پناسه دکر کی راستی خواست ابو ایرو تمثیلیت و دروجه ودا وکی یپجه یعنی ادامه و تمثیلیتی بکن دخطا برخدان جندا یعنی تکوشی هن مزنتر بکن بگی جنوی آسته هر ایدایی که جنه که جوان کنه و یپجه دجی به ایدای و تولید به ایدای و د چپرین شر دجی شر دکی و برخد ده جبو مجبو سایه یعنی من نوی هوا سارا را کریه یعنی با ارتشونه که جنیه کو خیال هوا سارا بوجی اما بوریار تکوشنا خابلنتر بکن هر شرکی لهمبری اقتدار هر شرکی لهمبری ذهنیت پاریزیه ده هر شرکی لهمبری اراده شکانه و قریکرنه را هر شرکی لهمبری چند تاجیز کردن تجاوز کردن جراستیا جن درخستنه را اما یکمین هم به فکر خوا هم جی بچکی خوا شر بکن و لایقی چند برخدانی جنه ببنه